Serokwezîrê İsraîlê Benjamin Netanyahu dî civîna kabîneyê de got ku pîraniya gelê Îranê jî dîktatorya ku vî welatî birêve dîbe vestiyaye û got jî dîve şoreş jî hûn dirve vere. Serokwezîrê İsraîlê behsa tirsa Komar Eslamiya jî gelê Îranê kir û got nevîsaye ku germe çend rojên din berdevan bikira, rejîm de hilveşiya ba ji ber ku gerev nirxandin hebûya me dê bikira lê şoreşek wîsa dîvê jî hûn dirve vere. Benjamin Netanyahu behsa vêrankirina tesîsên nukleerî yên Îranê kir û got divê em piştrast bin ku ev penceşer piştî ku vêre jî holê rakirin venegere.